Gundeke li navçeya Yorkshireyê li naverasta Brîtanyayê. Nêzîkî 4000 kîlometreyan ji Îranê dûr e. Lê bandoreke zêde ya şerê Amerîka û Îsraîlê yê li dijî wî welatî li ser heye. Ev yek jî ji ber bilindbûna nirxê enerjiyê ye. Buha berdewam bilind dibin. Du hefteyan berî niha lîtrek bi qasî nîw pawend bû. Lê niha bûye du heta ku 2.12 pawend. Ev jî astekê herî bilind e. Şer di 28 mehê de dest pê kir û rojek piştî wê Tehranê Tengava Hurmizê girt. Li gor Saziya Agahiyên Enerjiya Amerîkayê, beriya şer rojane 20 milyon bermîl petrol di wê tengavê re dihat veguhestin ku ev dike 20% ê tevahiya berhema petrolê ya rojane li cîhanê. Ji bo Brîtanya û Yekîtiya Ewropayê jî ev mijar xwedî giringiyeke stratejîk e. Li gor amarên Komîsyona Ewropayê û Hikûmeta Brîtanyayê, beriya şer nêzîkî 40% hawirdekirina petrol û gaza welatên Yekîtiya Ewropa û Brîtanyayê ji Rojhilata Navîn dihat dabînkirin. Niha Rûsya ketiye nav hevkêşeyê û amade ye alîkariya Brîtanya û welatên Yekîtiya Ewropayê bike. Em amade ne bi Ewropiyan re bixebitin. Lê ji bo vê yekê pêdiviya me bi hinek sinyalan ji wan heye ku ew amade ne û dixwazin bi me re bixebitin û garantiya vê berdewamiyê û ewlehiyê bikin. Beşek ji welatên Yekîtiya Ewropayê daxwaz dikin ku Yekîtiya Navborî cezayên li ser sektora enerjiyê ya Rûsyayê rake û pê re danûstandinê bike. Az ukrán olajblokkád és a közel-keleti háború. Ji ber ambargoya li ser petrola Rûsyayê û şerê Rojhilata Navîn, nirxê enerjiyê li Macaristanê bi rêjeyeke gelekî zêde bilind bûye. Di vê rewşê de ambargo ne tenê ziyanê dide Macaristanê lê belê ziyanê dide Slovakya û tevahiya Yekîtiya Ewropayê jî. Beriya şer nirxê her bermîleke petrola Brent ji 73 dolaran kêmtir bû, lê ji ber bandora şer heta nêzîkî 120 dolaran bilind bû.